Derwazeyê Sinoriyê Brahîm Xelîl e. Heyama çend rojan e bizava bazirganî li derwazeyê Sinoriyê Brahîm Xelîl sistoxavî û lawazî bi xwe ve dîtiye. Pêştir rojane 1500 heta 2000 barhelgiran hatinoçûn di deriyê Sinoriyê Brahîm Xelîl de dikir. Lê di niha de ev hatinoçûna heta radeyekê sist û xav bûye û li gorey ewan dîvçûnên me kirin ewan zanyariyên dest me keftîn hem me digel Bazirganan bi xwe axiftî û me digel jora bazirganî pêşesaziya Zaxo bi xwe axiftî. Ewana rasterast amaje bi wê yekê kir ku heya radeyekê bizava bazirganî li evî derwazeyî sistoxavî bi xwe ve dîtiye û egerê serekî jî bû du egera zivirînin. Egerê êkê vekirina derwazeyê sinoriyê Rebîa ye di navbera Tirkiye û Iraqê de ku di axa Sûriyeyê de bi dirêjahiya 640 kîlometran dirêj dibîtin. Beriya du roja êkem karwanê barhelgiran ji Tirkiye bo Iraqê di axa Sûriyeyê re hate veguhastin. Ev yek ji egerên serekî bûye û egerê duyî jî cêbecînebûna sîstemê Esîkoda li deriyê sinoriyê Brahîm Xelîl ku heya niha cêbecî nebûye û evê çendî jî karîgerî hem li ser bazirganan hem li ser welatiyan jî kiriye ku di babetê wergirtina bacê de ku ji egerê cêbicînebûna sîstemê Esîkoda bacek rastewxwe ji bo Bexda dihête wergirtin û herwesa bacek taybet bi deriyê sinoriyê Brahîm Xelîl ve dihête wergirtin. Evê çendî jî wekiriye ku bihayê kelûpelan di bazarî de bilind bibin û evê çendê jî kartêkirin li welatiya û li bazirganan herdugan kiriye û herwesa Zêdebarî hindê me digel şofêrên barhelgirên Tirkî bi xwe jî axift ku zorbeya wan a xelkê Silopî û Şirnex û em bêjin Wanê û Mêrdînê yên Bakurê Kurdistanê ne. Zêdetir amajeyê wan a bo hindê bûn ku ewana hez dikir di deriyê sinoriyê Brahîm Xelîl de hatinoçûnê bikin. Zêdetir tiştê ji bo wan giring babetê êmnahî û asayîşî bû ku ewan behs li hindê kir ew êmnahî û asayîşa li Herêma Kurdistanê li bajarên Herêma Kurdistanê herwesa li deriyê sinoriyên Herêma Kurdistanê ji bo wan peyda dibîtin. Renge di welatekî wekû Sûriyeyê de yan jî bijin di destpêka dirust di destpêka nûbûnê de yan jî bijin di deriyê sinoriyê Ribîa de ji bo wan tiştekî bi zehmet bîtin.